Belê temaşevanên hêja, hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me ya îro ku bi nivîskarê Kurd bi Mehmet Elî Kut re ye. Em bi xêratina we û bi xêratina mêvanê xwe Mehmet Elî Kut dikin. Em îro li gel wî li ser bernameyê wî, kurtejiyana wî û bi çi karî mijûl e, çi dike em ê guftûgoyekê bikin. Ez bi xêratina birêz Mehmet Elî Kut dikim. Gelekî tu xêra te yekek Mehmet Elî û her wiha ez dixwazim berî ku em dest pê bikin. Tu zane ku 21ê mehê roja zimanê dayikê ye. Jî roja zimanê zikmakî ye. Seransera dinyê ya te gelek welata tê pîroz kirin û me jî weke Kurd pîroz kiriye. Gelo tê vê derheqê dikane ji me re çi bêje, ji temaşevanê me re çi tewsiyê te û têbîniyê te henin? Fermo. Spas kek bo vê jî xêratinekê li hemû guhdar û temaşevanan dikim û spas ji bo te derfet jî da me û em beşdarî vê programê bibin. Bêguman mijara ziman girîng e ji bo me Kurdan lewra ku zimanê me ji gelek aliyan ve raserî astengiyan û asîmîlasyonek dijwar e. Ziman em vê dawiyê di jiyana xwe ya siyasî de lê hayî bûn û pê hesiyan ku beşekî girîng e ji nasnameya Kurdî û eger gava ku em vî zimanî ji bîr bikin û lawaz bikin nasnameya Kurdî jî li ba me lawaz dibe. Ji ber wê sedemê jî hîn girîngtir dibe ku Kurd û siyaseta Kurd lê hay bibe, girîngiyê bide ziman û em li cihê ku karibin vî zimanî xwedî derkevin, xwedî derkevin û xurt bikin. Û ez di wê baweriyê de me ku jî îro şûn dijî gelek carî wextê me dîroka xwe nivîsiye û behs kiriye, me behsa serhildan û tiştên bi wî rengî kirine ku li hember dijmin û dagirkerên Kurd serî rakirine. Lê belkî ji îro şûn dijî dîroka xwedî derketina zimên jî wek dîroka siyasî a Kurd bê nivîsandin. Lewra di vir de em ji aliyê siyasî jî de divê bifikirin û ziman ne tenê amûrek danûstendina me ye. Ziman ji wan stûnên girîng ê nasname û pênaseya Kurdayetiyê jî. Û divê bi wî şeklî em êdî lê xwedî derkevin û di jiyana xwe ya siyasî û belkî jî a civakî de li her warî pê rabin û rûnên. Ji ber wê hindê jî em van rojên bi wî rengî û karên ji bo ziman em girîng bibînin û bêtir rexbetekî xurt û kampanyên tedî tiştê ku ji destê me tê û gelek tiştî ez bawerim ji destê Kurdan îro tê. Ji ber ku ev cihekê ku dijminê me nikane ew qeyse bandorê lê bike di destê me de ye hinekî jî. Erê zimanê me gava ku dibistanê me hebana û fermî ba û alîkariya bi wî rengî bigirta wê biba zimanekî bazarek xurt. Lê piştî ku îro ne wisa ye tiştê ku em dikanin bikin hene û Kurd divê pê rabin û lê xwedî derkevin û siyaseta Kurd divê vê baş binirxîne û bi wî hawî tev bigere. Ez wê hêvî dikim. Belê. Dengê min hat ne wisa tê kek bû bê. Na min xwest yani pirsekê bikim ku negirêdayî vê mijarê bû lê niha di zîndana Diyarbekir de wek tu zane Kurdî qedexe bû. Ne me kanîbû bi û ne wan kanîbû me qise bike heta ji bo cana kelîmakê bêjeyekê me gelek lêdan jî îşkencê dîdît. Lê ew qehremanên vê zîndanê ku îro derketin piraniya wan Tirkî dipeyivin malbatê xwe zarokê xwe Tirkî mezin dikin. Bo vê jî dikaniş me çi bêje wek nivîskarekî Kurd gelo? Na ji ber wê jî ji xwe zaten ew jî di wê. Di nava vê pirs û bersivê de yê bêguman ku bi nasnama me ve, bi hebûna me ve girêdayî ye. Eger gava ku em me di destpêka bi taybetî jî piştî salên heftê hereketên ku derketin me digot em ê welatekî rizgar bikin û siyasetek bi wî hawî me dimeşand û ziman me li paş guh kir, me qîmet neda ziman. Heta gelek partiyên me, rêxistinên me bi tirkî programên xwe yên siyasî dinivîsandin ku wê kurdî zimanê fermî be. Lê ew zimanê fermî di destûrên xwe de, di belavokên xwe de kêm bi kar tanîn yan jî qet bi kar netanîn di minaqeşe û gengeşiyên xwe jî de. Ê ev di vê serdemê de em lê hay dibin wextê gava ku em zimanê xwe negirin tevî vê xebatê, vê tekoşînê em ê winda bikin û me winda jî kir di wê manê de. Şikestina me yê herî mezin a vê dawiyê di van esasa dibû ku em ji nirxên kurdî bi dûr ketin. Lê wextê gava ku em zimanê xwe bikin stûnek vê siyasetê wî çaxî kurdayetiya me, xaka me her tişt maneyeke bilindtir digre û siyaset bi şiklekî din tevdigere. Îca wek dibêje ji îro pê jî esasê xwe de ne dereng e. Kurd zimanekî xwedî zimanekî gewre ne, mezin in, bi zimanê me tê bîra me di salên heşteyî de wextê ku em hatin Swêdê me çar kitêbên kurdî peyda dikirin. Lê îro bi hezara kurd xwedî pirtûkxaneyên mezin in û pirtûk çap dibin li seranserê Kurdistanê. Evan derfetan divê kurd bi kar bînin û gava ku bi kar bînin ez bawer im wê dîsa ziman rûnê û wê ziman bibe beşekî girîng ji tekoşîna kurd a azadiyê. Em divê bi wî şeklî bifikirin û çi di Diyarbekir û li gelek deverên din jî te dît ku em dibînin paşê em dibînin vê giringiyê. Ji ber vê em divê ziman bi rastî girîng bibînin û bingeh bikin û her wisa jî yanî dinyayê jî. Gelek Kek Mehmet Elî niha li gora vê gotina te dixwazim tişkî bêjim yanî îmkan û derfet gelek çêbûyê gelek Dengê te dire kek bûbê. Belê me geleka nizam am cana disekine. Me îro fam kir ku me gelek Dengê te dîsa çû ha. Nivîskarê mezin çêbûnin ez lê miqetim. Nivîskarê mezin çêbûnin û berhemê xwe dinivîsînin û em hewl didin her kesek berhemê xwe bi kurdî binivîsînin da ku ev zimanê şêrîn nemire ya ji mirinê xelas bibe. Lê niha gelek kurdên me ez dikan dibêjim berhemên xwe bi tirkî diafirînin, bi tirkî dinivîsînin yanî berhemê xwe. Li vir ev pirsgirêkek heye yanî hin dibêjin yanî wek munaqeşayekê ne pirsgirêk in hin dibêjin ew kesên kurd in bi tirkî berhemê xwe dinivîsînin em nika ji wan bêjin ku nivîskarê kurd e. Hin jî divê ji ber ku kurd e berhemê xwe bi kîjan zimanî jî binivîsîne ew nivîskarê kurd e. Gelo di vî warî de fikra te çi ye? Em karin fikra te jî bigirin. Tu çi dibêjî? Wala kek bû be ev munaqeşe ji bo min esasê xwe de ne munaqeşeyê jî bersiva me gelekî vekirî ye û ji ber ku zû de me ev tişt munaqeşe kiriye. Baş e yekî ku qet wek min belkî jî wek te û wek gelek nivîskarên ku bi zimanekî din qet nenivîsîne û nenivîsaye û tenê bi kurdî nivîsîye em ê li wan li ku deynin? Gava ku yek radibe ji deh berhemên xwe pênc yan jî nehê wan bi tirkî nivîsî yan jî pêşî bi tirkî nivîsîne dore wergerandine kurdî nake ku ji bo min ev gelekî zelal e kesê ku bi çi zimanî dinivîsîne ziman mohra edebiyatê ye a milî ye. Eger gava ku tu bi tirkî binivîsîne edebiyata tirkî ye. Te bi kurdî nivîsand edebiyata kurdî ye. Ew qîseya hêsan e. Tişt vekirî ye. Tu gengeşî di wê de tune ne. Yanî bi deha nivîskarên Tirk hene, ên Faris jî hene, ku mijarên Kurdî, çîrokên Kurdî, destanên Kurdî bi kar anîne, hûnandine, di romanên xwe de, di efsaneyên Kurdî bi kar anîne, bi Tirkî nivîsandine, edebiyatek bi Tirkî, bi Farisî nivîsandin yan jî bi Erebî bi zimanekî din. Edebiyat te bi çi zimanî nivîsî, edebiyata wî zimanî ye. Tiştekî din tune û me ku bi Kurdî hilbijartiye, hilbijartina xwe me li vî alî kiriye bêguman. Yanî ez nabêjim mimkin e ku nivîskarên ku bi Tirkî jî nivîsî bi bi esil Kurd be edebiyatek baş nivîsî ye. Yanî yekî wek Yaşar Kemal bêguman edebiyatçiyekî xurt û baş û serketî ye. Lê edebiyata wî tiştê ku nivîsîne em nikarin bikin malê Kurdî. Em ê çawa bikin malê Kurdî? Ka bibêjin ez nizanim. Ew kesê ku wisa difikirin çi argumentên wan hene gelo? Na ji bo me ziman girîng e. Di edebiyatê de zimanê ku tê bikaranîn nasnameya wê edebiyatê diyar dike û ne tiştekî din. Belê. Gelek spas. Temaşevanên hêja hûn hemû xêr û xweşî hatinin ser seraser çava hatinin silavê we ji bo min bo kak Mem Elî bo Çarpan Medya cihê rêzên in û pirsê we jî hebin hûn kanin amade bikin ji nivîskarê me yê zîrek jêhatî bipirsin. Kak Mem Elî niha ez dixwazim bêjim yanî berhemên Kurdî pir derdikevin, ziman pir derdikevin. Di vê çerçeveyê de gelo tu rewşa zimanê Kurdî, pêşketina zimanê Kurdî di rewşa îro de çawa dibîne û pirsekî girîng gelo li gor te romana Kurdî heye tune ye? Spas, kerem bike. Belê gelekî yani hinekî tedî meriv dibihîze van tişta Fatîha li ser zimanê me dixwînin. Ez wêna wisa nanirxînim bi baweriya min zimanê Kurdî heta îro got zindî maye û wê bimîne jî. Erê Kurd dikanin li Bakurê Kurdistanê belkî asîmîlasyonek xurt heye û pênaya xaftin û bazarek xurt a Kurdî tune ye lê em Kurd li Rojhilata Navî li çend cihê din jî û bi xurtî hinekî berbelav in û welatê me ji Bakurê Kurdistan jî firehtir e. Çendakî berê min li statîstîkên xwendkarên Kurdî, zimanê Kurdî ên Başûrê Kurdistanê tenê bihîstin ku rejeya wan yanî xwendkaran li dibistanên Kurdî milyonek û 900,000 e. Yani ev tê vê manê ku milyonek û 900,000 li Başûr tenê bi Kurdî dersên xwe dixwînin û zimanê xwe perwerdeyê dibînin. Ev ziman bi wî şiklî li Rojava, li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakur jî yanî heta cihekî dîsa nemirî di wê mehnê de. Ji ber wê ez wê tiştî bi wî rengî nanirxînim zimanê Kurdî tu carî wê nemire û wê zimanekî xurt be û derfetên ku gelekî xurt jî bibe hene divên Kurd hinekî di aliyê mentalîte de, di aliyê hişmendiyê de xwe biguherînin û ziman wek pênaseyekê, wek nirxekî girîng ji tekoşîna azadîxwaz a Kurdî jî bibînin û bi şiklekî berfireh lê xwedî derkevin, wê xurt bibe. Ha çi li romana Kurdî yê kek bûbe ji bo roja îro em ji xwe wê tiştî nikarin bibêjin romana Kurdî tune ye. Romana me dikarin lawaz be, dikarin ne di a sewiya dinyayê de be, lê romana Kurdî heye û îro bi xurtî nifşek romannivîs û çîroknivîs û gelek babetên din helbest û çîrokên Kurdî berhev dibin û tên nivîsandin û romana Kurdî bêguman heye. Lê carna meriv li çi digere di Kurdî de di vê edebiyatê de yan jî wêje ku em dibêjin ê min ji bo min girîng ew e ku romanek. Yanî di dinyayê jî di wisa yî. Wextê gava ku em behsa romanên miletan dikin, ew romanên milî ku em dikanin wê nasnameyê li wan bar bikin, hin tişt in divê. Divê ew roman meriv karakterên wan miletan jî di wêjeyê de bibîne. Yanî eger ku em vegerin karakterên xwe ê ku di wêjeya kurdî de belkî hatine çixêzkirin û xurt in, ên herî xurt yanî Ehmedê Xanî di Mem û Zîn de ji xwe hûnandiye. Karakterên wek Mem, wek Tajdîn, wek Bekoyê Evan, wek Mîr Sevdîn evana karakterên xurt in di wêjeyê de. Îca di ê dinyayê tevî de jî ew karakterên milî hene. Meriv dixwaze ku romana kurdî jî, wêjeya kurdî jî palpişta xwe bide wê çîroka kurdî. Yanî bikanibe wê jî bihûne di nav em bêjin edebiyata xwe de. Mesele edebiyatên dinyayê xurt jî palpişta xwe dane çîrok û edebiyata xwe ya gelêrî a milî. Ê me ew çendî bi qandî wan hîna bi kar neaniye. Ji ber ku çîrokên me yên devkî, destanên me yên devkî bi wî şiklî nehatine hûnandin. Em bibêjin tu lê dinyayê binere li ser mijarek wan ê em bibêjin mîtolojîk bi, bi dehan, bi sedan, nawla bi hezaran belkî tiyatro, opera, roman û çîrok hatine nivîsandin. Bûne karakterên wisa. Yanî em bêjin Odîsê, Odîsê tu heta digihê roja îro jî li ser çîroka Odîsê yan jî em bêjin stranên Homerosî bi deha bi sedan tê romanên nû yan jî çîrokên nû ku palpişta xwe didin wê serpêhatiyê bi şiklekî modern dihûne. Ha di nav me de hinekî ji ber ku em ew çend belkî wek xelkê wek dinyayê ew hişmendiya milî a xurt di kurdî de bi cî nebûyî belkî hîna hinekî bêtir wext divê ji nivîsa kurdî re ku bigihê wê astê. Ê ew jî meriv nikare belkî ecele lê bike. Di baweriya min de wa ne kêmasiyek e, erê lawaziyek e, lê ew lawazî jî bi wextê wê berteref bibe û wê Kurd bigihên. Kurd gelek romanên serketî jî dinivîsîn di wê baweriyê de me. Belê. Dema ku destpêkê di tê bîra te jî wextê em hatin Swêdê jî karine û Kurdî kirin me digot hema bela bi Kurdî bi çi dibi bela bibe. Ew nerîn îro çawa ye? Yanî gelo bi rastî jî ka hîn em li ser wê ne? Yek, du, yanî îro di nava ciwana de di warê nivîskî de tu edebiyata kurdî, çîrok û serpêhatî û romana kurdî çawa dibîne? A herî girîng tu zane ku ciwan pêşevanê miletekî ne. Yanî ew çiqasî di vî warî zîrek bin, pêşketî bin, milet jî pêşketî bin. Di vî warî dîtina te çi dî? Yanî berê me digot hema çi dibe bela bibe em kurdî binivîsîn bes e. Îro gelo em li ser wê gotinê ne? Rewşa ciwanan û karê wan ê nivîsandinî tu çawa dinirxînî fermo? Rast e ew salên ku em nû hatin vir salên heşteyî de me digot bela çi bi kurdî be em ê bixwînin ji bo ku bi kurdî bû. Wayê ji ber ku tune bû lê na baweriya min de îro hatiye guhertin. Yanî ew tişt ji ber ku berhem hene. Me bi kurdî îro em dikanin gelek tişta bixwînin, em dikanin felsefeyê bixwînin, em dikanin çîrokên bi rengên din yanî edebiyatên cure cure şiklên edebî peyda dibin li ser yanî magazînê li ser bi dehan weşan weşanên bi vî rengî li ser sosyal medya dibin. Na bi baweriya min ew hat guhertin. Yanî mesela ku îro me em hildibijêrin. Tiştêk em dixwazin bixwînin em hildibijêrin. Kêfa me jêr tê em dixwînin. Û ez bawer im ew bêtir tebiî û xwezayî ye. Û Kurd jî îro di wê astê de ne. Ha îca çi ciwan in û. Yanî ez dibînim ku bi rastî berê paca me ya dinyayê zimanên dagirkerên me bûn. Me di pacê wan re li dinyayê dinerî. Yê ewa jî ji ber çi sedemê bû? Ji ber ku zimanê me qedexe bûbû, ji ber ku me nizanîbû bi kurdî bi zimanê xwe bixwenda klasîkên dinyayê ew tişt me nikanibû peyda bikirana. Ê îro em dikanin wergerên kurdî dibin, yanî êdî ji bo wê pirtûkxaneyek heye ku ji xeyn zimanê dagirkerên me hem zimanê kurdî û hem jî zimanên biyanî pêşkêş dike, îmkanê dide, derfetê dide ku kurd pê bixwînin û dinyayê nas bikin û xwe jî bidin naskirin. Di wê manê de ew hat guhertin û nifşê nû yanî tevî bîska din me behs kir dîsa rêjeya xwendinê ez bawer im bêguman bi zimanekî ku ne fermî be û cihê wî yî bazara xwendinê tune be yanî ya li mal ya li bazarê ya li dibistanê wê lawaz be. Lê digel vê jî dîsa Kurd dixwînin, dîsa pirtûkên kurdî çap dibin û dîsa nifşên nû ku dinivîsînin. Yanî gelek carî ez dibînim pirtûk derdikevin ez qet wana nas nakim. Yanî piştî salên piştî wextê me çêbûne û mezin bûne û kurdî fêr bûne bi kurdî dinivîsînin. Ê ev tê vê manê ku ev Ciwan jî dizanin û dixwînin û binivîsînin. Ji bo min û te nivîsandina kurdî em ji kokek siyasî dihatin. Me hinekî jî ew bi wî hawî lê nerî. Me destavêt nivîsê. Me got nivîs divê. Yanî wek em bêjin helwestek siyasî jî tê hebû. Lê bêguman ew jî wê di ê nuh jî de hebe. Yanî siyaset bi vê nevê ye ji bo me. Lê dîsa jî ez dibînim ku di roman û tiştên nû de yanî qet behsa şerê dewletê yan jî şerê pêşmerge û em bêjin leşkerê dagirker yan jî gerîla û çi dibêjin esker nabe. Yanî behsa jiyanê dibe, behsa evîndariyê jî dikane bibe. Bi rengê din jî Kurd beşdarî edebiyatê dibin û eva jî pêşketinekî bêguman û eva jî divê ji ber ku carna tedît Swêdiyan li vê derê ji me behs dikir. Digot ku meriv li we guhdarî dike meriv dibê qey hûn ji şer pê tiştekî din nakin. Na çawa Kurd ne tenê şer dikin, Kurd karê din jî dikin û gelek çîrokên min xwe me nivîsîne ne tenê behsa şer dibe yanî rewşên civakî tiştên din jî jiyana însên eva jî girîng bû ji bo me û îro bêtir ew bal li ser wê tiştê heye. Rêzefîlmên kurdî hene yanî tevî em bêjin tiştên ku derdikevin televîzyonên nû vedibin ê eva hemû alîkariya wêjeyê alîkariya zimanê kurdî dikin û bêguman bazarek jî heye di esasê xwe de. Çendî lawaz be çendî kêm be em dibînin û di vir de kurd nifşekî nû dikane bigihê û dikane perwerde bibe, tenê belkî hin lawazîn, hin tedît alîkarîn û hinek destwerdanên bêtir bi zanetî bên kirin wê xurttir bike wî nifşî. Ez di wê baweriyê de me kek Mufîd. Belê. Kek Mehmelî em wekî dizanin diyar in ku her miletek dîroka xwe xwe dinivîsîne. Rewşenbîrê wî, nivîskarê wî dîroka gelek xwe xwe tê dinivîsîne, serîhildan, tevkuşîn, berxwedan, şer û pevçûnê wî hemû çi şano, çi şanogerî, çi roman, çi çîrok dide miletê xwe. Gelo heta roja îro em wek nivîskarên Kurd, rewşenbîrên Kurd me dîroka miletê xwe çi wek roman, çi wek çîrok, çi wek serpêhatî belkî hinek hebin, me gelo ew wek hatî xwestin, mesela me bêjin Serîhildana Agrî, Qoçgirî, Dêrsimê, Zîlanê, Mehabatê, em bêjin. Geliyê Jîlan e. Welhasil gelek tiştê me hene. Gelo me wana di wî warî de qelsiya wek nivîskar heye tune ye. Me wana wek serpêhatî, roman, çîrok dayî min nifşê xwe ya na. Heger tune be gelo di wî warî de divê nivîskarên me yên nuh ê ciwan ya du ê wek me yanî bi tevayê nivîskar di vî warî de heger kêmanî hebe divê çi bikin gelo? Fermo. Erê ez dizanim yanî tiştekî ku meriv dikane bibêje di vî warî de esasê xwe de Kurd gelek carî dinivîsînin yanî li ser em bêjin bûyerên me yên dîrokî çi em bêjin mîtolojî be çi jî dîroka Kurd be şexsiyetên Kurd gelek carî bi dehan bi wî rengî roman û çîrok hatine nivîsandin esasê xwe de bi heqaniyet jî yanî ji ber ku ewa jiyana yanî dîrok gava ku di edebiyatê de tê bikaranîn dîroka wî miletî zindî dike bêtir di hişê milet de rûdinê rojane dike edebiyat aliyekî wê yî xurt heye ji bo ku dîrokê bide naskirin. Dîrok zêde em bêjin rewşa fakta dide lê edebiyat zêde bi hîs û tiştên ku bûyî bi awakî din dihûne û radixe ber çavê miletê xwe. Û bêguman ew jî divê bên nivîsandin û dinivîsînin lê rast tên yanî ji demek dirêj ve ku hene romanên dîrokî gelek hatin nivîsandin li ser şexsiyetên wekî Şêx Seîdê û wekî hereketên Dêrsimê û Geliyê Zîlan û Serhildana yanî Agiriyê û Barzan te bi xwe çend kitêb li ser Mela Mistefa nivîsîn û li ser hereketa Başûrê Kurdistanê û behsa qirkirinê te kiriye jenosîda Kurd ev tev va tev berhemin hêja ne tev ev tişt anîne ziman yanî bêguman ev reng edebiyat jî wê hebe bi xurtî lê divê em tenê li wir nesekinin yanî divê edebiyatek me jî hebe ku em pê beşdarî nav edebiyata dinyayê jî bibin. Erê ewan jî dikanin bibin şexsiyetên karakterên xurt ên kurdî di edebiyata dinyayê de ku em karibin bidin naskirin. Lê te dît edebiyat aliyekî wê yî din heye ku ne tenê malê me ye. Ew jî em wêna nikarin veqetînin. Yanî tenê em pirsên xwe ne ne bêguman girîng e lê ne tenê ew jî. Yanî ez dixwazim wê bibêjim. Bi wî rengî edebiyatek xurt di nava Kurda de heye. Lê dîsa jî Kurdên taybetî nifşê nû divê berê xwe bidin ku di edebiyata xwe de karakterên xurt ava bikin û belkî bi wê beşdariyê li edebiyata dinyayê bikin. Yanî edebiyata me jî divê bibe malê tedît eksportê. Heke ku nebe em ê nikanibin edebiyata xwe bi tenê bi edebiyata xwe bijîn. Em edebiyata xwe gava me firot derve û bi wî hawî me beşdarî nav edebiyata dinyayê kir, em ê li nav xwe jî bêtir bi serketî bin û xurt bin. Û edebiyat bi wê çavî divê em lê binêrin. Gelek spas. Ke Mehmet te behsa anî edebiyata cîhanê kir û çî niha em bêjin ji bona ke em wek Kurd jî ke edebiyata xwe bigihînin cîhanê ya a cîhanê bigihînin wek milet bigihînin xwe karê wergerê gelekî girîng e. Divê ew kar bê kirin. Di vî warî de dîtina te çi ye? Yanî wek tê xwestin an jî qasî tê xwestin berhemên Kurdî dibin zimanê biyaniya an çi qasî zimanê biyaniya berhem em dikin Kurdî. Ji ber ku edebiyat tu baş zani ku dan û stendinê geştir dibe, xurtir dibe yan dema wextê wergerek çêdibe divê wergerê de gelek bêjeyên nuh meriv dîbîne tespît dike ew. Dibe fêrbûnek an di warê têgihiştinek hîn baştir çêdibe. Di warê wergerê de îro edebiyata kurdî gihaştî çi mehrelê û çi têbînî û pêşniyarê te di derheqê de heye fermo. Belê na ew pirs ji xwe ew kêmasî di salên pêşî de me dît wextê ku em hatin Swêdê em grûbek bûn di 83 de ez hatim li gel grûbek çend heval ez bûm Hesenê Metê bû di grûba me de kek Betal hebû kek Nedîm hebû. Me ew kêmasî dît ji bo edebiyatek xurt hebe di nava miletekî de divabû klasîkên dinyayê bi wê edebiyatê hebana û klasîkên dinyayê riya perwerdeya edebî bûn ji miletan re. Îca me jî ew bi wî hawî ji xwe dest pê kir û yek ji wan kitêbeyî ku me pêşî wergerandin a ev mesela pirtûka Çexov 89 de ez bawerim hat çapkirin lê me ji hî zûtir dest bi wergera çîrokên Çexov û edebiyata dinyayê kir. Bêguman îro ew derfet xurttir di destê Kurdan de heye û Kurd divê edebiyata klasîk a dinyayê bikin Kurdî. Lê di wergerê jî de yanî tiştê ku dibe xeletiyên ku dibin belkî do ew îmkana me ku em bikanibin ji zimanên orijînal wergerînin Kurdî tune bû. Mecbûr bûn jî carna me zimanê dijminê xwe yanî dagirkeran jî dikanîbû bi kar baniya. Îca îro ew derfet xurttir destê me de em dikanin ji zimanên orijînal wergerînin. Lê dezgeh divên, alîkarî divên, akademî divên. Yanî hin wergerin bê serûber carna meriv lê rast tê ewa cihê te dît mixabînî û diltengiyê ye ku werger bi wî hawî dibin. Yanî hin tiştin divê bêtir bi kontrol bibin û bêtir zimanekî paktir û xweştir bê bikaranîn ku tenê ne ji bo ku hema bi kurdî hebe. Divê ew ji ber ku ew klasîk tên bikaranîn, dibin çavkanî, dibin tên xwendin. Îca ew xurtî divê ne lawaz bin ew werger. Wergerên baş, wergerên çak zimanê me jî wê xurt bike û bêtir bihêle ku bê xwendin. Werger gelekî girîng e bêguman. Divê ne tenê ji bo em bêjin yanî grûbek mezin girîng a berî her kesî divê em lê hûr bibin jî zarok in. Zarok di temenên biçûk de divê zimanê xwe fêr bibin û bielimin, jê hez bikin. Wergerên ji bo zarokan, ji bo hinekî bi rengê pedagojîk û bi rengê li gor salên wan me ew jî di salên nû de destpêkê de me li Swêdê tespît kir, dît pêwistiya wê û îro jî bi rengekî xurt pêwist e. Ji ber ku dem tê guhertin û ew werger jî divê li gor demê mijarên xwe biguherînin û hene. Yanî ew dezgehên bi wî rengî belkî di nava Kurdên Bakur de hinekî lawaz be. Ha meriv bêtir bala xwe bide wan dezgehên welê jî ku bikanibin ji bo zarokan wergerên baş bikin û xurt bikin eva jî girîngiya vî karî ye. Ez welê dibînim. Belê fermo. Niha kek Mehmed te behsa derfeta kir tiştek hat bîra me yanî niha îro ji bo Bakurê Kurdistanê dibêjim mixabin nivîskar yanî rexne dikin ya gilî û gazina dikin dibê em nikarin berhemê xwe çap bikin ji bo em çap bikin yanî ne dezgehek me heye û ne çapxaneyê ku em dixwazin ew jî ka rewşa wan lawaz e ew jî dibêjin ku berhemê kurdî xwe em çap dikin ne firotin tiştê me dimîne. Yanî di vir de kêşeyek astengiyek heye gelo em dikarin. Vê jî tu kanê çawa şirove bike an divê em vê çawa çareser bikin? Ev vê muşkila ke heye. Nivîskar nika çap bikin, rexne dikin an gazinê xwe dikin, weşanxane ji bo pirtûkê kurdî nika bifiroşe ew jî gilî gazinê xwe dikin. Fermo. Rast e. Îca ew bazar ew bazar ne jî îro de heye. Ehmedê Xanî 300 û nizanim çend sal berê jî behsa wê bazara kesat dikir ku mişterî lê peyde nabin. Wellahî ez jî welê dizanim wekî te min hin pirtûkê xwe belkî çap jî nekirine hîna çap jî nekirine hinek ji ber ku tedî te û derfetê çapkirinê em peyde nakin. Ew îmkanê ku em çap bikin tune ne. Yan jî ew weşanxaneyên me nî ku hene jî hinekî zêde bi karên din ve mijûl in. Ne tacirên baş in. Yanî kêfa min tê gava ku weşanxaneyekî kurdî hebe û pera qezenc bike di kitêbê kurdî de. Eva karekî baş e. Bêguman gava ku pera qezenc bikin ew tê wê manê ku bazarekî me yê xurt jî heye û divê ji xwe pera qezenc bikin. Eger qezenc nekin ma nikarin kitêba jî çap bikin di wê manê de. Îca ew bazar jî bi wî hawî çêdibe. Yani ê xelkê dewletên wan hene, tu dizanî ku li welatekî Ewropa em dijîn, li van welata bi milyara belkî dewlet pera li van tişta xerc dikin, alîkariya didin weşanxanê xwe, dihêlin ku te dît çap bikin pirtûkê wan. Xwendin nexwendin êdî ew karekî din e. Lê bêguman divê hebin, divê pirtûk çap bibin û Kurd jî zêdetir di vî alî de divê di siyasetê de bifikirin. Siyaseta Kurd divê welê tev bigere. Yanî em dibînin ku li welatê me digel tedît sîstem û pergala dagirkeriyê jî Kurd bi deha belkî şaredarî û cihên tedît kontrola sivîl di destên wan de ne. Ê li van ciha dikanin wan derfetan esasê xwe de çêkin û ji bo zimanê kurdî, ji bo pirtûka kurdî dikanin derfetên aborî jî bidin ser hev û belkî alîkariya nivîskara jî bikin û weşangeriyê jî bikin. Lê mixabin yanî di nav me de ew lawazî ne tenê li aliyê tedît çi dibêjim yanî nivîs xwendevana yanî weşangerê baş tacirên baş jî lazim in ji bo zimanê kurdî ku bê berbelav bibe di nav xelkê me de û ew jî dikeve ser milê me teva. Em hemû divê van tişta biguherînin. Li gor dinyayê jî meriv tev biger. Yanî ne tenê kek bibe yanî ez hêvîdar im ku tedît bikanibin ez nabêjim yanî alîkariya nivîskara bikin lê li gor qeîdên yanî ew qeîdên dinyayê bikevin nav Kurdan jî pirtûkê wan bi navê wan bên çapkirin ne bi şeklekî korsan li pirtûkan hûr bibin em bêjin redakte bikin van tişta teva hem ji bo ziman hem ji bo tedît qîmetê edebiyatê divê qîmetek hebe ku ji bo ew jî bêtir bê xwendin û alîkariya wê bibe. Yanî di gelek aliya de ev kampanya divê bê meşandin ne tenê aliyekê. Ez welê dibînim. Lê lawaz e. Her hebî. Niha kek Mehmet Elî em me gotibû em ê sohbetekê li gel jiyana te û berhemê te bikin lê em ji derê nizm me dest pê kir. Îcar em vegerin em çenekî hem te bi xwendevanan bi naskirin helbet hinek dibêjin ya hewce nake baş ve tê naskirin lê ez em ê hewl bidin ev bernameyek ez çê dikim ê bi wek arşîvekê yani em ê bêjin 50 salê din 100 salê din meriv nizane yani te bi hinek binere bila zanibe Mehmet Elî kî ye ji ku hatiye û hinek behsa jiyana xwe bike tu ku çê bû li ku hatî dunyê te çawa dest bi karê şoreşgerî welatparêzî kir û tu çi serdemê derket ji derve heta bi te tu kanibe merivê jî ev ê baş be wextê me jî hêdî hêdî kêm dibe 20 deqê me mayî fermo. Spas kek û bê. Na na. Ji xwe rojê min got, min got ez xuya yê ez ê bi nivîsa xwe meşhûr nebim. Lê belkî kek bûbê bi van programên wisa min meşhûr bike. Îca welayî em erê hevdu nas dikin. Di salên em bêj nizanim tu kîjan salê hat lê di sala 1983 de ez hatim Swêdê. Ew sal beriya wê bi demekê ji xwe cuntayek leşkerî bû. Êgo hat girtin hat girtin û êgo tedît daket jêr û Kurdistana Rojava Rojavayê biçûk bi cî bû demekê û hinek li wir man û hinek ji me jî ber bi Ewropa ve hatin û li vê derê em bi cî bûn. Ji 83 de ez li Swêdê me û hîna jî li vir im. Ez hêvî dikim ku rojekê ez vegerim bêguman welatê xwe. Lê ew hêvî û xewnên xwe me li gel xwe anîn vê derê û tu carî me xiyanet bi wan re nekir. Ji wê salê û vir ve jî min dev ji nivîsa Kurdî û xwendina Kurdî û ez li gor xwe dibêm beşdarî jiyana Kurdî jî ez bûme û ez îro jî ez welê dizanim. Tiştê ji min ji wî alî de got bê xwestin û bikaribim bikim ez wek erkekî girîng a mirovatiya xwe hebûna xwe dizanim ku ez beşdarî lê bikim. Û ew belkî jî sedemê jiyana min ya herî girîng e. Ji ber ku me jiyanek li vê rê kir û me bi deha bi seda belkî bi hezara şitlên ciwan xortên hêja di vê rêyê de cangorî bûn û em belkî nagihên axa bin lingê wan bi kar û xebatên xwe. Ji ber ku wana qîse canfida bûn û fedekar bûn ku canê xwe di vê rêyê de dan. Îca ev dawe jî wisa ye. Bêminetî ye. Em mineta xwe jî li kesî nakin. Lê me tiştê ji destê me hat ê me welê jiyanek ji xwe re bi rêxistin kir. Ez nêzîkî ya 41 sal ez neçûm welatê xwe. Lê me got madem ki ev qeyse sal ez ê li vir bim û ez neçim qenebe ez wan bînim cem xwe. Ew kesên ku bi mane bûn di jiyana min de, di zarokitiya min de, min di çîrokê xwe de behsa wan kesan kiriye. Min ew çi xêz kirin û jiyana wan nivîsî. Û eva jî belkî bû aliyê herî xurt ê edebiyatê û ê berxwedana min. Ez wile li edebiyatê dinerim. Kek Mihemed niha em zanin ku wek te jî got serî de em hevdu baş nas dikin em hevdu jî Stockholmê Swêdê ne. Lê ez zanim tu nava edebiyata Kurdî de mirovekî çalak jî. Tu kanenek behsa berhemê xwe jî bikin heta niha te çend berhem nivîsandiye naveroka wa berhemna an sedema nivîsandina wa berhemna çi bi kurtasî em me got em hêdî hêdî wextê me kêm bira yanî xwendevan berhemê te jî nas bikin hege hebil ba te rê bide tune bi ez bawerim ew kanin ser jî ka bêxuyene kirin fermo. Çi berhemên min in yanî tevî me xwe hemû jî li cem min a wan li wir hene zaten. Îcabê got li cem min in. Ez bawerim belkî yek du ji wan jî tune yê tê de. Li ber li cem min jî qediyane û me derfeta ku ji canek di dua jî çap bikin çê nebû. Ji xwe yek ji wan ê pêşin ev û çîrokên çend çîrok di vê berhemê de me top kirine, komî serev kirine û çap kirine. Bi navê Mehkûmê. Yek din hebû derewek biçûk bû ew li cem min tune. Ew jî çîrok in. Wek roman ev roman min çap kiriye. Bi navê Lo Pirsa Mezin e. Ji xwe ev li gel wan dostên me Hesenê Metê û Betal Ezîz û Kek Nedîm me tev de ev çîrokên Çexov tomarî ser hev kirin wergerandin kirin Kurdî. Ji berhemên min yek vê dawiyê me derxist dîmenên ji gund in. Dîmenê ji gund gelo meraq kir yani naverokê wê çi gelo ji ser gund ya Na tu gano behsa wê ew jî çîrok in. Çîrok in û hinekî te dît kurte çîrok in û ne şirove lê te dît ew jî dikeve beşa edebiyatê li ser hin tiştan yanî dîmenên li gund ku em bêjin wexta ku heyv dihat girtin, wexta ku te dît tiştin diqewimîn xelkê çawa dikir û çawa te dît evê tev digeriyan. Bi wî şeklî ew dîmenên di çûkaniya min de ku di bîra min de mabûn min behsa wan kiriye. Îca û çend çîrokên din ji xwe navê pirtûkê jî wilo ye. Ya navê balkêş be yanî hêvîdar bixwînin vê Yani hem çîrok tê hene hem kurte çîrok tê hene û hem jî ew dîmenên bi wî rengî ne. Baş ke me em bêjin pêşeroj an jî paşeroj ew jî gam tê şaş mane kî yanî sivêroja te yan jî gal yanî proja te yî nivîsandinê ji bo pê rojên pêş çi heye yanî çi berhemên te nû henin. Namê min ê behsa van jî bike ew medeya yê ew jî wergerim li gel li vê derê min wergerand li gel kek biraderekî me yî mamosteyekî hêja Remzî Kerîm heye bi alîkariya wî. Ewa dudwa jî destana Gilgameş e. Me ew navê orjînal min lê hişt yê ku kûrahî dît. Lê destana Gilgameşê. Ew her du jî wek wergerên me li vir çap kirin bi alîkariya Elî Çiftçî mala wî ava dostekî hêja, kurdperwerekî hêja ye. Gelek alîkariya nivîskarên Kurd û zimanê Kurdî kiriye. Îca te behsa pêşerojê kir, wela pêşeroj êdî em nizanin ji xwe em pêşeroj qediya xelas tiştekî me nema tu planên mezin falan êdî em nema karin çêkin di vê emrî de kek bû bê. Êdî çi bi ji destê me derket. Edebiyat jî tiştekî wisa ye wextê gava ku meriv dinivîsîne erê meriv dinivîsîne meriv re derketin binivîsînin û çap bikin em nasekinin lê bêguman yanî gelek Planên wilo jî hene ku ez romanekê nû û çîrokekê nû binivîsînim. Lê heta ku te dît berhem negihê û reng negire ez bibêjim ewa ne ji aliyê te dît hunerî ve ne tiştekî rast e. Êdî ku çêbû em ê behs bikin rojekê din belkî di programekê wisa de. Baş mala te ava be. Belê temaşevanê hene ji hûn hemû fêrî xweşî hatinin ser sera ser çava hatinin yek yek hewce nake silavê bidin me silav bi tevayî. Eger pirsê we hebe ji kek Mehmet Elî hûn wê karin pirsê xwe bi nivîskî binivîsînin ew jî bersî bide û Mehmet Elî Kût bi rastî jî em zû li hev nas dikin wek du biran in mirovekî jêhatî kêrhatî ye û nas nesekinî heta ku jê hat jê hatî ji destê wî hatiye him alîkariya dost û nasa jî kiriye di warê rastnivîsê û nivîsandina kurdî û him jî li gor îmkanê xwe wek wî jî got em li Swêd in heke em kar nekin jî em birçî dimînin îcar î vî karî wî hîn ême gişta zortir e hem kar dike û hem di ber karê wî de Karê nivîsandinê dike. Eger pirsê we tune bin, gelkek ozan heger pirs hebin bêjin tune bin, em bila kek Mehmet Elî gotina xwe talî lê kek Mehmet Elî gotina talî heke wextê te kir jî yan li rastî bêtirîn ez dixwazim tu ji bo ciwana tişta bêje ku îro wek cenabê te jî dizane em giş dizanin li Bakurê Kurdistanê kerasetek mezin dest pê kirî ku ciwanên me Kurdî fêr nabin an ji bîra kirin an naaxivin heta tê gotin êdî dayik û zarok ji hevdu fehm nakin. Gotinê te ez dixwazim taybetî li ser ciwana bin û ew dikarin çi bikin tu pêşniyar wek salmezinekî wek mamekî wek xalekî wan pêşniyara te wê ji bo ciwana çi bi divê çi bike ka me yek deqe em rawestin heger pirs tune bi tu karin dest pê bike belê ozan pirs heye gelo? Em dinerin eger hebe kerem bikin û ku tune bin ê baş e dest pê bike heger hat em ê ji te bipirsin kek Mihemedî gotina xwe talî tiştekî top bike li gor serî heta niha me çi qise kiriye bêtirîn ez dixwazim tu li ser ciwana rawestî fermo. Spas kek bûbêne wele ma zê çi bibêjim tiştekî ji xwe bigir me xwest me got me got lê çi ciwan in yanî bêguman em dikanin tecrûbeyên xwe ji wan re pêşkêş bikin ciwan girîng in. Gelek carî bi dilekî şikestî ez fikirîme me digot bav û bapîrên me mîrasek xurt a vî zimanî teslîmî me kirin, spartin me. Em gava guherin em ê bispêrin kê gelo? Gelo ew kategoriyek bi wê manê bi wî şeklî ku van nirxên me bibe nifşekî din wê hebe yan em mînakên dawîn ên nifşên xwe ne. Belê meriv carna dilşikestî û reşbîn dibe di rewşên wisa de. Lê ez dîsa bi hêvî me ji ber ku di dinyayê de her wisa ye her milet bi zimanê xwe, bi çanda xwe beşdarî jiyana dinyayê û jiyanê bi tevayî bûye, li nasnama xwe xwedî derketiye. Eger ciwan di ciwaniyê de vê nasnameyê baş fêr nebin û li zimanê xwe xwedî dernekevin, gelek carî di salên mezin de meriv wê lê bigere û poşmaniyekê bibîne. Ji ber ku nasname girîng e û nasnameyê de tiştê herî girîng jî ziman û çanda miletekî ye. Îca gava ku di salên biçûk de wan derfetên xwe bi kar bînin, zimanê xwe, çîrokên xwe, stranên xwe fêr bibin û bi kurdî bijîn, wê bêguman di dinyayê jî de û bêtir bextewar bijîn. Bextewariyek din e, yanî nasîna nasnamê û ziman û çanda xwe bi rastî mirov bextewar dike. Em ji wî nifşîne ku me ew tişt jiya û pê mezin bûn. Li ber kavokên dê û dapîrên xwe em rûniştin û li çîrokên kurdî me guhdarî kir. Erê dem hatî guhertin, tiştên dîgîtal û dinyayek din heye lê kurdayetî, zimanê me, nasnama milî nehatî guhertin. Bilakis di dinyayê hemî de xurt bûye. Her kes bi nasnameya xwe ya milî beşdarî vê dinyayê jiyanê dibe û ew jî wek dinyaya mayî divê welê bifikirin û welê beşdar bibin wê bêtir bi qîmet û bêtir tamê jî jê bibînin û bigirin. Ez wêna hêvî dikim ji ciwanan û ji hemî kurdan jî ku li zimanê xwe xwedî derkevin li nasnama kurdî xwedî derkevin. Erê meriv dikane bibe gelek tişt li vê dinyayê lê ziman û kurdayetî erê xuyayê divê em hinekî berpirsyarî tev bigerin. Ez vê bibêjim kek Bûbê û silav û rêzê min bo hemû temaşevanan bo we û hemû kurdan. Gotinê min dawî ew bin. Gelek spas kek Mihemelî tu wext da û tu bû mêvanê bernamaya me. Em jî gelekî spasî te dikin. Her wiha hêvîdar im ku temaşevanê me jî ka ji wan têbîniyên te, ji wan gotinên te şêrîn derzekê bigirin, xuyekê bigirin û bikaribin xwedî ji zimanê xwe derkevin. Em giş dibêjin ziman hebûn e, heger ziman nemîne em jî namînin. Madem kî em vê dibêjin divê em vê dijiyanê jî kat pêk bînin. Gelek spas dikim temaşevanên hêja mala we teva ava be ku heger yek yek navê we jî kem negot lê hefteya bê mêvana mêvana min xwişka vejîna Kurd e. Nivîskarek me yî roj Rojavayê Kurdistanê ye û xwişkek gelek zîrek û jêhatî ye. Gelek berhemê wê jî hene. Em ê hefta bê roja yekşemê wê bi we bidin naskirin. Hêvîdar im ku hûn jî kanibin beşdarî bikin û hêviya min ew e ku bêtir ji min û nivîskar bêtir an ji nivîskarê bêtir. Yanî heger pirsê we hebin, meriv gelek caran meraq dike gelo nivîskar çawa dijî, çilo dijî, çi dixwe, çi vedixwe. Em çi yanî pirsê we jî hebin em ê gelek kêfxweş bibin. Kek Silêman lê kirî ez vegeriyam welêt dijî fermo kek Mem Elî Xuyanî ji bo te lê kirî kek Silêman Demîr. Hêvîdar ji bo min jî ez jî dixwazim rojkê vegerim. Lê em ê hewl bidin heger ez û kek Mem Elî gemxaneyekê bikirin em ê vegerin. Lê gemxaniyê me Başê silav û rêz bo we teva kek Mirza Axarcî mala we jî ava bi em gihandin dawiya bernameya xwe spas ji bo teknîkeyê me Ozan û spas ji bo temaşevan spas ji bo Çarpen Medya ku ev îmkan dayî ku em heftê carek heftê rojekê nivîskarê xwe bi xwendevanên wan re bidin naskirin berhemê wan bidin naskirin heta bernameyek din bimînin di xêr û xweşî de ji bîr nekin xwişka vejîna Kurd. Mêvanê min rastî gelek tiştê balkêş ew ê bêjin û ji niha de divê em meraq bikin û beşdarî bikin pirsê xwe ji bo keça Kurd ku zîrek e amade bikin her şad û bextewar bin û her hebin her bijîn heta roja şemiya yekşema bî. Baş. Evet.